افرین افرین ناوێت قەدا شەرد هەژینێ ji çiyayê nefrîn dengek mîna bi rûskê bilind be axwavên terûmetê min e bêdeyîn nayê şikandin darên zeytûnê nefrîn radiwestin bi xewnên azadî her çi qas şer diqade ewş çemêj ber zemînê شev û roj li ser duman deng û deng bêjî hatiye biharên heyve çiyayê te azadiya herî qîmete û kul erdê te jiyana xwedan birhî bingehîn ew bi navê te şar û gul dikeve heta dawî افرین افرین ناوێ te navê şer û azadî li her derê hêvî wekî